Dema ku hunermend dengê wîna xweş be jê re dibêjin dengê te xweştir e ji nay û belûrê. Bilûr jî alavek e ku awazê wê ji ruh û canê muzîkjen derdikeve û bi êş û kulan pêçaye. Ridwan jî muzîkjenek ji bajarê Kobanê ye ku alava wî sereke bilûr e. Ê çawa rewşa Kurda bi çi rengî dibe, muzîka Kurdî bi wî rengî ye. Bilûr hinekî nîziktir e ji êşa Kurdan. Yanî gava ku hunermend bi rihê xwe, bi nefesa xwe bilûrê lê dide, Rihê kurdayetî kaş dike. Ridwan dibêje ku bilûr bi xwe kurdî ye û nay jî kurdî ye û sedema vê yekê şîrove dike. Ji jimara ne, ney, ji jimara neh hatiye. Yanî faris dibê ney bi mena qamûş em bêjin ino qesab. Bes ya kurda ji jimara neh hatiye. Jimara neh ji ber kunê wan neh in. Eva şeş li ser in û yek jî li pişt e dibê heft. Û ev heşt û ev e neh. Eva neh. Ku em girêdana qamûşê bijimêrin ev jî neh in. Ev jî neh in. Di dîroka kurdî de çîroka şivanekî kurd ku dema ku li bilûra xwe dixist pezê wîna av venedixwar. Ev şivanê hanê dil ket qîza paşe de. Paşe jî ji bo ku qîza xwe bidê dê mercek li ber wî şivanî danî ku pezê xwe sê rojan bê av bihêle û xwê bidê de û heger ser avê derbas bû û av venexwar wê qîza xwe bidê dê. Û şivan jî ji bo vê yekê ev perçê muzîkê lê xist. Piştî ku hemû pez derbas bû, miyek qer tenê ma û li avê nerî. Û şivan jî tirsiya ku ev miyahanê avê vexwe, ji ber wilo xemgîn bû û perça muzîka xemgîn lê xist. Hunermend û muzîkjenên Kurd ku piştgirî ji wan re bê dabînkirin wê bi hesanî bikaribin bigihên asta cîhanî. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.